Silav û rêz li ser navî tevahî tevger û jinên Kobanî careke dînê bîstemîn damezrandina Kongra Star em li tevahî jinên şoreşger li tevahî jinên cîhanê careke dînê di şexsê Leyleya de, di şexsê Zehreyan de, di şexsê Hebûnan de, di şexsê Arînan de, di şexsê Sozdaran de hemû şehîdên Tevgera Azadiyê bi bîr tînin û bîstemîn careke dînê damezrandina Kongra Star li tevahî jinên pîroz dikin. Ji xwe damezrandina Kongra Star tê wateya damezrandina edaletê, damezrandina wekheviyê, damezrandina civakekî ehlaq, civakekî polîtîk, damezrandina em bên di şexsê tevahî jinên cîhanê de ku çawa jinê li careke dînê li Kobanî tevger kir, hereket kir, xwe bi rêxistin kir, bi awayekî serfîraz tevahî jinên cîhanê careke dînê di hundir Sûriyê de bi taybet ku li Kobanî xwe îspat kir. Bi rastînî demên ku em careke dînê berxwedaniya jin bi slogana Jin Jiyana Azadî tînîne ser ziman, ew jî ji xwe ber nehatiye, bi felsefeyekê hatiye, ew jî felsefeya Rêber Apo ye. Ji xwe careke dînê jî em dinêrine çawa ku hîro êrîşên giran li ser tevgerên jin, li ser hereketên jin têne çêkirine. Lê ji xwe ber Va tişta jî nehatî çêkirine. Bi siyaset û polîtîkekî pirî qirêj careke dînê li ser jinan tê meşandine. Rojane jin di bin komkujiyan re derbas dibine. Rixmî vê jî jinê careke din li tevahî saziyan, li tevahî dezgeyan xwe bi rêxistin kiriye. Dema hane ku em dibêjin di careke dînê di şexsa jin de tevahî mirovahî tê hedefgirtin. Bi rastînî jî Çiqas ka hewldanê dijmin hebin, çiqas ka em bên berxwedanî jî hebin, wê careke dînê mohra ku hîronî jina Kurd bi taybet pêşengtiya wê dike ye li tevahî cîhanê xwe îspat kiriye, careke dînê wê derkeve pêş e. Bi rastînî jî demên hane ku em coş û moral û hêzên jinan jî dibînin, çawa ku yê Castar, Çawa ku kejekê, çawa ku jinên şoreşger li çiyayan ber xwe didin li hember zihniyeta baveksalarî, li hember zihniyeta xûnxar, careke dînê jî helwestê jinan careke din li vê qadê ew e. Hîronî jî bi hezaran jin careke dîn xwe bi rêxistin dikin, careke dîn berî xwe didine Kongra Star. Ji ber ku wê Kongra Star bibe sîwana tevahî jinan e. Ew jî ji xwe bernehatiye. Bi kedeke mezin hatiye. Bi keda hezaran hevalên jin çawa ku canê xwe kirine mertal, çawa ku hîn bîtir li hemberî zihniyeta baviksalarî, li hemberî tundiyê, li hemberî bîedaletiyê serî xwe netewand. Her tim li qada pêş bû. Bi vê yekê re jî em dinêrine ku hîronî çawa bengawaziyê jinên cîhanê û bi taybet bengawaziyê jinên di hikûmeta Sûriyê nû de ku her kes hîronî berî xwe dide Kongra Star e, dixwaze careke dînê di hundir vê tevgerê de cî xwe bigire, di hundir vê rêxistinê de cî xwe bigire. Helbete jî bi vê rêxistinê, bi vê berxwedaniyê wek em Kongra Star tevahî jinan bi xwe re himêz dikin. Jinên hane ku hîro berî xwe didine Kongra Star e, ji ber ku Kongra Star asta bilindkirina tekoşînê, asta berxwedanê, asta ku hîn bîtir çawa ku jin dikanibe xwe bi rêxistin bike û berxwedaniyake bîne ser ziman. Bi rastînî jî careke din em li ser ditişrîn çawa ku hevalên YPJ di qadên şer de ber xwe didine ku çawa li Kobanê têkçûna DAIŞ'ê li ser destê jinên YPJ'ê bû, Helbete bi vê moralê, bi vê kedê, bi vê berxwedaniyê careke din em ê bi ser bikevine. Ji vê derkê ji qada jina azad hetanî sed Tişrîn, hetanî çiyayên azad, hetanî jinên berxwedêr careke din em tevahî jinan silav û hirmet dikin. Bengewaziyê me ji bo ne tevahî jinên cîhanê xwe bi rêxistin bikin, serî ji koletiyê re netewînin, serî ji ti kesî re netewînin li hember Zihniyeta hane ku li ser jinê mehkûm dike. Bi vê sloganê, bi vê berxwedanê em ê bi ser bikevine. Çawa ku li Rojhilatî Kurdistanê bi berxwedanî, bi felsefeya Jin Jiyan Azadî asta tekoşînê bilind kirin, bi vê felsefeyê em ê bi ser bikevine. Careke din. Em tevahî jinên hane ku gihîştin asta şehadetê em wan bi hurmet bi bîr tînin. Jinên ku tekoşîn kirin ber xwe dan ku jin hîn bîtir di asta bilind de ciyê xwe bigire em wan bi hurmet bi bîr tînin û bi silavên xwe careke din ji tevahî jinên cîhanê re rê dikin û em dibên jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.